Siyaseta mirinê ev kalê Ezraîl e. Na nê Ezraîl şagirtê min e la. Hêta baş xericî pêş camî. Camiya Qasim. Ka ez min dest şano kir emrê min 9 salî bû. Hingî ez koma Cûdî de ya zaroka de bû. Min 5 sal 5 sal ez mam tê de. Piştî wê ez çûm koma roj de. Ew jî salekî min şano tê de pêşkêş kir. Piştî wê re ez min ji dev komê qera min xwendina xwe berdewam kir heta ez giham zanîngehê. Di zanîngehê de jî min her ew şano bi min re ma. Min em koma zanîngehê de ya şano de bûn. Çi çalakiyê yanî çêdibûn em pê dirabûn. Mînak wek şideta dijî jinê me skêçek pêşkêş kir. Destpêka zanîngeh dest pê dikir, me şahî çêdikir, me wê dê şano çêdikir. Çi çalakî çêdibûn me şano pêşkêş dikir û ew şanoya min re mayî yanî ji ber ku bavê min pêşiya emrê Xwedê bike koma Dêrikê de bû ya şano de bû. Piştî no emrê Xwedê kirî navê komê li ser navê kirin. Faal cem çêbû ji ber bavê min bû. Heta weke niha no ez dixwazim berdewam bikim û meselen çi çêbê ez dixwazim bi rengê şano ez bidim xuyakirin ji milet. Destpêkê bi sîngek fire bi rûyekî geş me pêşwazî kir tariyê. Newroz tenê tu pêşengiya cîhanê bikî. Zêde serê me neêşî. Dûra te siyaset. Çima? Wala ez vê hêviyê ji te nakim. Çima ya bo? Qey kesî bawer kir Trump bibe serokê Amerîka? Ê a Trump be. Hebûn yanî ez heme. Xwedî reng û deng im. Çavên min jî hene. Her rengê jiyanê ez dibînim. Rastî şaşiyan dibînim.